ناوندا لهفاتنê ya Rûsya lê Sûriye ragihand Rûsya rêkeftina têgihiştinê derbarê ewlehiyê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re bi giştî cêbecî kir. Lîwa Yurî Burinkov, serokê navenda Rûsî di daxuyaniyekî de roja sêşemê 29 Cotmeha 2019 got ku Rûsya bi awayekî giştî hemî tedabîrên di rêkeftina Rûsî-Tirkî de hatî ku di 22 mehê de lê Sûtçî hatibû encamdan cêbecî kir. Burinkov serbar kir ta roja 29 mehê demjimêr 6 êvarî 68 yêkeniyên Hesedê ku hejmara wan ya giştî 34,000 leşker e ji sînor vekişiyan serbarî vekişana zêdetir ji 3,000 çek û alavên leşkerî ta bi korahiya 30 kîlometr dûr ji hêzên Tirkiyeyên li ser sînor bi Rojavayê Kurdistanê re. Her wiha tekeskir koçekdarên rejîma Sûriyê jî 84 dergeh li ser sînor bi Tirkiyê re durist kirin. 6 jî lê deverên Qamişlo 24 lê deverên Kobanê hatin danîn. Serokê navenda Rûsî amaje kir polîsên leşkeriyên Rûsî gerên xwe lê deverê 10 kîlometr lê sê rêyan encam didin. Beriya niha jî Wezîrê Berevaniyê Rûsiyayê sêrgîşûyî got vekişana Hesedê bi giştî ji devera aram wekû bi nav dikin li Rojavayê Kurdistanê ragihand bû. Ku ew yek di çarçoveya cîbecîkirina rêkeftina her du serokên Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û yê Rûsiyê Vladimir Putin di 22 mehê de hatibû imzekirin hate. Ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê roja 9 Cotmehê 2019 sê rêkeftin ya yekem di navbera Tirkiye û Amerîka ji bo rawestandina şer di navbera Tirkiye û çekdarên bi ser ve ji aliyekî ve û navbera Qesedê ji aliyekî din ta 120 demjimêrî hatibû imzekirin. Rêkeftina duem di navbera Hesedê û rejîma Sûriyê de hat encamdan ji bo radestkirina deverên sînoriyên Rojavayê Kurdistanê û rêkeftina herî dawî jî Rêkeftina Sûtçiyê ya Tirkî Rûsî bû ku li gorî wê Hesedê xwestekên Tirkiyê tev bicî anîn.